Doktor Murşid Xeznewî kesayetiya olî ya diyar ya Rojavayê Kurdistanê ji Qamişlo mêvanê min e. Doktor êvar baş, spas tu mêvanê Rûdawî. Êvar baş bo te û bo heme dost û hevalên me di ku li me guhdar dikin di riya qenala Rûdaw de. Gelek spas, gelekî spas Doktor. Min li gotara te hemî guhdarî kir bi rastî. Çend xal bala min kişandin, ez hez dikim li ser wan xalan em gotûbêjê bikin. Yek ji wan tu behsa şer dikî. Di gotara xwe de te şer aniye ziman. Gelo niha bi rastî gefek li ser Rojavayê Kurdistanê heye ku şer rû bide? Mixabin yanî wextê ku mirov li Ji Sûriyeyê meyze dike û çawa ku hikûmeta demkî derfetê dide wan hêzên çete ku êrîşên giran li ser biraderên me yê Elewî kirin, li ser Durziya kirin û gefê wa jî berdewam in li ser miletê Kurd, mirov di vir de gerek haziriya xwe bike. Di axiftina xwe de ez ne ji wan kesên bûm ku ez daxwaza şer bikim. Ne, ne, mebesta min ev nebû. Bê guman em her li gel aşîtiyê ne û her li gel dan û standinê ne ku mirov çareseriyê pirsgirêkê xwe bike. Lê wextê ku şer were ber dergehê me gerek em jê re hazir bibin. Em nema bihêlin ku miletê me careke dî wan birînê kûr bistêne. Ji ber wê yekê wextê ku min behsa şer kir, min behsa amadebûnê kir ku mirov ji her projekî re yan ji her sînaryorekê re Mirov hazir bê û bê guman wextê ku ew kes werin wekî ku xwestin ku wan komkujiyên giran li berava Sûriyeyê derheqê Elewiya de kirin yan jî li çiyayên Ereba li derheqê Durziya de kirin we bê guman tênîna ziman ku dixwazin derheqê Kurda de bikin divê bersiva me wek miletê Kurd bersivekî xurt bê we hazir bê. Belê. Tiştekî din jî hem konferans te kezî li ser kir hem te jî di nava axaftina xwe de pirsa nenavendiyê ye. Çima hûn li ser la merkeziyet nenavendiyê bi israr in, rijd in? Metirsî di desthilateke navendî û yekgirtî de çi ye? Di tecrûba yanî Sûrî de di dehên salên ku derbas bû navendiya ku li Sûriyeyê peyde bû, ewna bû sebebek û bû sedemek ku hemû pêkhatiyên ku di hundir wê Sûriyeyê de jiyan dikin heqê wana binpî bû, bi taybet wek miletê Kurd jî me gelek qelenekî gelekî mezin da netîca wê navendiya ku li Şamê bû. Ji ber wê yekê miletê Kurd çareseriya xwe dibînê di Sûriyekî nenavendî de. Axiftina ku me anî ziman ji ber ku ewna daxwazekî sereke bû ji encamê Konferansa Yekîtiya Kurd ya ku di meha Nîsanê de hate lidarxistin ku Sûriyekî nenavendî be. Ji ber wê yekê em dibêjin ji bo xatirê garantarek çêbibe, ji bo xatirê nema dîktatoriyet û nema ew hişên ku karibin qetlîamên mezin û heqê mileta binpî bikin, gerek Sûriyekî nenavendî peyde bibe li Sûriyeyê. Belê. Hîna jî metirsî li cem gelek aliyan heye ji vê gotina nenavendî û ji gotina demokrasiyê. Doktor Murşid, gotina demokrasî yanî ev peyv bi xwe li gorî ola Îslamê hev digire yan jî dijberî olê ye? Mixabin te dît yanî wekî destpêkê kesên ku ev mijar nîqaş kirin Îxwan el Muslîmîn bûn. Îxwan el Muslîmîn 50 sal emrê xwe derbas kirin demokrasî wek kufr û senemek dest nîşan kirin. Piştre hatin lê vegeran û dana qebûlkirin ku beşekî girîng e di jiyana musulmana de. Demokrasiyet ne tiştekî dijî Îslamê ye, demokrasî heqekî didê gelan, heqekî didê milet ku karibin muhaseba dîktatora bikin li ser wan xirabiyên ku hewl didin ku bêne meşandin, ne ew zemanê ku yanî em meyze bikin ku xelîfe yan serokkomar yan serokê em bêjin welatekî mîna xelîfekî xwedê li ser rûyê erdê ye, tiştê ku bixwaze bike û gerek em jî serê xwe jê re bitewênin. Bê guman demokrasî ne dijî dînê îslamê ye. Baş e. Modela herî baş ya rêveberiyê ku li gorî ola Îslamê jî hev bigire û mafê hemû pêkhateyan tê de parastî be. Ez Çi modêl e? tehefuzekê dikim, ez li vir de tehefuzekê dikim li ser gotina ku li gorî Îslamê. Îşê Îslamê bi vê meselê nîne. Ev na meselekî me yê dinyayî ye. Ji me teva wek însan, wek beşer tê xwestin ku em sistemekê ji xwe re ava bikin li gorî ku munasibî me ye. Dibê ku musulmana di zemenê pêxember de silavê Xwedê li ser sistemek rengek ji xwe re hilbijartin. Piştî pêxember rengekî dî hate hilbijartin. Piştî wîna bi sedên sala, bi hezarên sala sistem nedî musulmana hilbijart. Îro jî dinya pêş ketiye. Demê ku em kesê ku îro em hazir in em sistemekî, rengekî ku em munasibî me bê ku em hilbijêrin, dibê ku sibe neviyê me, zarokê me jî werin vê sistema ku îro em dihilbijêrin qebûl nekin, yekî baştir pêş bixin. Ji ber wê yekê em vê mesela hana girê nedin bi Îslamê, ji ber ku Îslam tedexulê vê dîrokê de nake. Wekî ku çawa Pêxember eleyhî selatu weselam Ji me re daye diyarkirin, Entum e'lemu bi şu'ûnî dinyakum minnî, Hûn çêtir îşê dinya xwe dizanin. Tiştê ku ji me re girîng e wek dînê Îslamê ew çend xalên serekey sor in ku nabê tecawuza wa bikê, ew wekî zulma, gerek edalet hebê, gerek wekhevî hebê, ev xalên sereke ne ku nabê em tecawuza wê bikin di ey sistemekî ku em ji xwe re hêlbijêrin. Rêveberiya Xweser ya ku niha li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê heye. Modelekê dimeşîne ya rêveberiyê. Ev modela ku heye, ev sîstema ku heye heta çiqasî bi nirxên civakî û yên olî bi giştî re hevdû digire. Bêguman îro nimûna ku Rojavayê Kurdistanê hatiye avakirin û em dibînin bê çawa hemû pêkhatiyên hem ê ê netewî jî yan jî ê olî her kes gihiştiye heqê xwe, her kesek bi azadiya xwe nerînê xwe, daxwazê xwe, kultûra xwe, zimanê xwe bi rê ve dimeşênê, ola xwe dê pêşkêşkirin. Evna mixabin Heta îro li Sûriyeyê tiştekî wisa nîne. Wekî nimûne meselen biraderê me Êzîdî heta niha di Sûriyeyê de li wan nayê meyzekirin wekî olekî serbixwe lê belê li wan tê meyzekirin wekî firqetekî, wekî cemaetekî ku ji rê derketine di nav civaka musulman de. We ji ber wê yekê jî têne zorkirin ku berê xwe bidine mehkemên şer'îyî ê îslamî û eva tiştekî heqîqeteke wêna nîne û rastiyekî wêna nîne. Rêveberiya Xweser Rojavayê Kurdistanê me karîbû bi rengekî ji renga tevlû bi sedan kêmasiyên ku rêveberî tê de ne em dikarin bênine ziman lê tevlû wêqa kêmasiyê jî ku em tê de ne nimûnekî gelekî ciwan me pêş xistiye ku hemû pêkhatî karibin xwe pêş bixin hem ji warê xwe yî netewî ve hem ji warê xwe yî olî ve Musulman in, Xiristiyan in, Êzîdî ne, Zeredeştî ne, Kurd in, Ereb in, Suryan in, Aşûrî ne, Ermenî ne, her kes bi hebûna xwe dihisê û hebûna ti kesî li ser hesabê kesekî dî nîne. Bêguman rêveberiya xweser fîkrekî beşerî ye, însanî ye, wê gelek kêmasiyê wê na jî wê hebin. Tiştê ku ji me tê xwestin ku em wan kêmasiya telafî bikin, em wan kêmasiya rakin ji holê, em wan kêmasiyê xwe mualece bikin. Ji ber wê yekê îro tiştê ku em li Sûriyeyê meyze dikin, em wan muqarenata di navbeyna dewletên dûrî xwe em nakin. Em behsa welatekî wek welatê Sûriyeyê dikin. Di Sûriyeyê de nimûne herî baş, nimûne herî ku her kesek dikarê tê de hebûna xwe tê de bibînê, rêveberiya xweser e. Ez gelekî spasiya te dikim Doktor ku tu mêvanê me bûyî. Doktor Murşid Xeznewî kesayetiya olî ya Rojavayê Kurdistanê ji Qamişlo tu mêvanê me bûyî. Tu gelekî bi xêr hatî. Gelek spas bo te, temen dirêj bî. Gelekî spas tu jî temen dirêj.